Belê temaşevanê ja av niha li ser astê herêmî û nêvdewletî bûye babet û pirsekê gelekî girîng, bûye yek ji fakterên bihêz yên dirûstkirina peywendiyan û weke weraqa zextê jî bêguman tê tevkarînan Herêma Kurdistanê xwedî çendîn jêderên avên ser erdî û bêguman û li bin erdî ye û verrêja hemû avên din ku diçe bo Iraqê. Di çarçovê kabînenehê de heta niha pêtirî 40 Pûnd kevnetwarê bi cî kirinê de pêtirî 20 pûndê tavê gûmên avê hatine çêkirin û bi çendîn bendav jî hatine çêkirin bêguman bi awayekî baş asayîşa avê hatiye dabînkirin. Taybetî jî bo Akrê girîng e dirûstkirina bendaveke mezin a vî awayî çawa ye gelo? Birêz Endazyar Remezan Şerîf Rêveberê Avdêriya Akrê û li Akrê digel me ye. Melih Dembaş, Kak Remezan helbete eger em behsê Akrê bikin. Tu zanî jî beriya çandekê Serokê Hikûmetê projeyekê giring li Akrê wata Gumirg li Akrê vekir. Bo Akrê deverekê kiştûkaliyê, deverekê geşt û guzariyê ya dîrokiyê di gelek aliyan de taybetmendiya wê heye. Duristkirina vê bendavê wê çawa bişêt gelo pêtir Akrê geştir biket? Wek diyar ke Hikûmeta Herêma Kurdistanê taybet kabîna nehê yanî giringiyeke baş da sekterê avê. Ew jî bi dirustkirina çendeha pûnda û bendavê navend û biçîk û yek mezin. Xweşhalî ve Akrê jî bêbeş nebûye li va bendava ke Ew êkî li wan bendavê terê stratejîk e yanî rizamendîya hikûmeta herêmê li ser hatiye kirin û têgihiştin gel Bexda û hemû rêkar hatine dirustkirin bendavê Bakirman e. Bendavê Bakirman dikevîte ser rîbarê Xazir ke dikevîte ser sêgoşeya yanî hewza wet navbera qeza Akrê û Şêxan û Amêdiyê û deşteka mezin dê ber av ket dibêjinê deşta Navkurê. Ew deşta Navkurê qeza Akrê Şêxan Ber dereş bi xwe vedigirî. Ke vê gavê avdana wê deştê parapter yanî bîrê te irtîwazî bi kar tînin ke bi mixabinî ve astê ava jêrzevî gelek nizm bûye. Ev bendave dê cigel mifayê te ke 150,000 donemê erdê dê ber av ketin û 24 megayê kehrebê dê berhem hînît, yanî dê rewşekê û rewşeka geştûgozarî û jîngehê de te devera Akirêş. Belê helbete deştan avkurê ya bi navûdeng e. Planet. Erê her çend deşt nêzîk ve me nedît ke bes tê gotin deşteke bi navûdeng e. Kewate ew bendave wê li wê rê bête çêkirin weke te gotî bû dibe bû Şêxan û bû Amêdgê û bû Akrê van her sê qezayan mifayê wê hebe. Kewata Ev bendave girîngayê bi taybetî ji bilî warê çandinê bo hemû waran bo deverê dê çi bê? Ez çêm bêjim yanî li ciga li barê çandinê her wekî me got dikevê deşta nav kurê di ber av ketin yanî dê êk êk li bendavê terê ciwanê di geşt û gozarê çinkî dikevî te nav devereka şaxawî sê goşa mabeyna sê qeza her wekî min îşaret pê day. Û devereka şaxawî û ya darûbar e, yanî şên projeyê geştûguzarî gelek lê bêne çêkirin. Û li dîsa li mifayê twê yanî ew ava li vê bendavê bête komkirin aveka paqij e. Serçavê twê li çiyayê Kurdistanê, çiyayê Garey, Çemankê û devera Zêbarî ye. Yanî dê şên vê avê bi kar bînin bo vexwarinê û bo mifayê giştî çendeha gundan. Belê Kak Remezan Herbûzanî li gor cêderên îzbat yên mêjûyî yekem bendav ser astê cîhanê li wê deverê li Şêxan hatibû çêkirin. Ji xwe Akrî jî yekê ji deverên herî kevnar û dêrîn e. Bi her hal eger em behsê vê bendavê bikin te got jêderên avê bi taybetî ava çeman ke aveke gelekî paqij û gelekî tezî û ya saxlem û avên din jî hemû dê li vê bendavê bihêne komkirin xirvekirin. Kewata heta çandê ev bendave dikarî êdî jêderekê giringê dabînkirina avê bît bo sinûrê deverê. Enê huşke salî kêm avî êdî nemînî. Ekîd bîte jêderekê serekî ke ev ava kanya û ava jêrzevê careke dê bête vejandin yanî ke bi hezareha kanî vê gavê astê wê nizm bûye û dê çendeha projeyê te avê yê te avdêrî û yê te ava vexwarinê li ser damezrînin. Bo nimûne ev bendavê Bakirman dê bîte yanî komkirina avê li devera Bakirman. Bendavekê diyê biçîk hetgel û da tewawkerê projeyê li navbera Qesrûkê û Xelîlka. Ew bendav dê du projeyê avdêriyê mezin lê çin. Êk bo devera Berdereşê heta Daretû, êk bo devera Şêxan heta Mehetê. Projeyê avdêriyê yanî yê serdem yê stratejiyê dê lê dirust bin. Kewata çeqê vê bendavê û. Û cûkê di vê bendavê hemû deverê dê vegirî gel û bi taybetî tu zanî jî devera we devereke bi xêr û bereket e bo mijarên çandiniyê û kiştûkaliyê û gelek berobûmên kiştûkaliyê. Kewata wê hemî deverê li xwe vegire gel û. Belê kaka kare hekim işaret pê de vê gavê deşta kurê yanî îtîmada xwe li ser ava ya jêr zevî diket yanî teqrîben heta nêzîkî 2000 bîra hatine lêdan. Astê avê çûye nêzîkî 400 meteriyê nê sereveyî 300 meteriyê. Ev bendave divê arîşê hemûyê çareser ket ev deşte dê ber av bît. Yanî li cigel ew her du cûket projêt avdêriyê cûket mezin ke dê lê çin bi hezareha trompêt avê jî dê em şên ser danên yanî Ku bêjin avdana pirêka paldanê û yanî yê dilopa û reşandinê proje yanî serdemî dê dişên ser hêne dirustkirin. Kewata ji bilî vê bendavê Kak Remezan komeke jê derên din yên avê yên cuda cuda li Akrê li wî sinûrî hene gelo heta çendê hîn şiyane mifa ji wan werbigirin taybetî jî dirustkirina pondên avê? Bi xweşhalî ve heta vê gavê devera Akrê yanî Heta radekî me yanî jê derê dixwêt avê yanî me şiyaya mifayê lê werbigirin. Ew jî palpiştê hikûmeta herêmê çendeha pond û bendav hatîne çêkirin. Li we bendava pênc bendavê nawend yê dikeftiye di karê de. Du bendavê dî vê gavê di jêr encamdanê bi koşmê nêzîk milyarek dînar e. Û çendeha pondêt biçîk iş ew îş ke li devera taybet devera dînar tê ke devereke guncaw e. Cigel vê xalê yanî cotyarêt me jî yanî hawkar bin yanî yê tirabî dirustkirina grûpekê mecmueke pondayê kuçîk ser erkê xwe. Yanî heta 25 pond ji layê cotyara parokariya dam û dezgayêt me rêveberiya Avdêrî li Duhokê û Bakirê Ke serperiştî û hewrekariyê bidikeyn xweşhalî ve yanî xelkek yanî berê way keftiye bi dirustkirina ponda li cîratî bîrêt îrtîwazî. Belê, birêz Endazyar Remezan Şerîf, Rêveberê Avdêriya Akirê û li Akirê gel me bû gelê spas.